Di rojeke dîrokî de bo Herêma Kurdistanê û hêza Pêşmergên Kurdistanê protokoleka serbazî di navbera Herêma Kurdistanê û Amerîka de hat îmzakirin ku yeke ji mezintirîn zilhêzên cîhanê. Li rêka vê protokolê Amerîka harîkariya hêzên Pêşmerge dike bê pêdana mûçe û şandina pêtiviyên serbazî û xwarinê. Di hember de herêmê çend soz bi Amerîka dayne bi taybet di şerê berhingarbûna DAIŞ de. Ev protokole jî ji aliyê Wezîrê Navxwe yê Herêmê û Cêgira Wezîrê Beravaniya Amerîka û li jêr çavdêriya Barzanî de li havîngeha Pîrmam hat îmzakirin. Barzanî ku di navxwe ya Herêma Kurdistanê de nerînên cuda hene li ser postê serokatiya wî, lê li ser astê navdewletî wekû Serokê Herêma Kurdistanê û Fermandê Giştî Hêzên Pêşmergê Kurdistanê Serê derî li gel de tête kirin û rolê serekî jî hebûye ji gotûbêjên vê protokolê li gel berpirsên Emrîka de. Barzanî li ser demê lawîniya xwe bûye Pêşmergê Kurdistanê, çendîn caran jî di peyvên xwe de amaje pê yekê kiriye ku ew niha Pêşmergeyekî Herêma Kurdistanê ye. Li gel destpêkirina şerê DAIŞ, Barzanî zorbeya car çûye berokên şer û serperiştiya êrişên hêzên Pêşmerge kiriye. Li ser astê diplomasî jî bizava xirvekirina piştevaniye û piştgiriya navdewletî daye bo hêzên Pêşmergê Kurdistanê û kariye piştevaniyeka zav xirve bike. Li gorî nerînên beşek ji çavdêrên siyasî Barzanî serkeftî bûye li xirvekirina piştevaniyê bo hêzên Pêşmerge. Piştî şerê DAIŞ, Pêşmergê Kurdistanê bûye cihê serinca welatên cîhanê û di heyama van du sala de çendîn wezîrên berevaniyên welatên biyanî seredana herêmê kirîne. Ji wan jî Emrîka, Brîtanya, Fransa, Kanada, Almanya, Swîd, Nerwîc û Hollanda û Çîk û Hungarya û çendîn welatê din seredana herêmê kirîne û li gel Barzanî xirve bûyne. Her çende li gel wê yekê Barzanî bizava êk alîker nebûye, bo yekxistina hêzên Pêşmergê Kurdistanê û nehêlana cêwaziyê di nav rêzên Pêşmerge de, bi taybet piştî wê yekê sala par Wezîrê Pêşmerge li karê wî hatiye dûrxistin û plana êkgirtina hêza Pêşmerge û bi sûpakirina rêxistina Pêşmerge hat ji kar xistin. Lê li gorî nerîna beşek ji çavdêran, Barzanî rolekê erênî hebûye bi destveanîna piştevaniya navdewletî bo Pêşmerge di berhingarbûna şerê DAIŞ de. Barzanî ku di sala 1946 an de ji dayik bûye, di niha de temenê wî 70 sal in û ap xwe jî bi sîfeta Serokê Hêzên Çekdar rasteqxwe serkiratiya Hêzên Pêşmergê Kurdistanê dike di şerê rûbirûbûna çekdarên DAIŞ de û di niha de bo yekem car di dîroka Kurdan de hêzên Pêşmerge karîne zorbeya axa Herêma Kurdistanê kontrol bikin.